Kobanê temaşevanên hêja. Kobanê. Bajarê ku Kurd kirin yek. Bajarê ku li ser sînga wê şervanên Kurd û pêşmergeyan bi hev re dawî li efsaneya DAIŞ'ê anîn. Bajarê ku bi berxwedana xwe serê Kurdan li cîhanê bilind kir. Bi Kobanê Kurd hatine naskirin. Niha dîsa xelkê wê daketine kolanan, çek hilgirtine û xwe li hemberî êrişên çekdarên artêşa Erebî ya Sûrî diparêzin. Ev pênc roj in bajar bi temamî hatiye dorpêçkirin. Ne kes dikare jê derkeve ne jî kesek dikare biçe nava wî bajarî. Ava vexwarinê hatiye qutkirin. Av nemaye, xwarin nemaye, hêdî hêdî xwarin xelas dibe. Şîrê zarokan nemaye, kehrebe qut kirine, şamê înternet jî qut kiriye. Pêwendiya Kobanê bi dinyayê re hatiye qutkirin. Xelkê gundên derdorê çûne nava bajêr. Hinek ji wan li malan, hinek li kolanan, hinek li mizgeftan, hinek li nava daristanan û hinek jî li dibistanan dimînin di vê sermaya zivistanê de. Ji xwe re hesab bikin. Welatiyekî dîmen şandine. Dibêje rewşa wan gelekî xerab e. Şîrê zarokan peyda nabe.